Siyasetmedarê Kurd Mûsa Mûsa mêvanê min e da ku bêhtir li ser van helwestên siyasî rawestin derbarê êrîşa Tirkiyê yan jî operasyona Tirkiyê. Birêz Mûsa dema te baş be, spas ji bo amadebûna te. Yekem li ser helwesta Amerîka radiwestin. Çi ji helwesta Amerîkayê derbarê êrîşên Tirkiyê, derbarê operasyona Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê û her wiha li ser Herêma Kurdistanê tê têgihiştin. Belê êvar baş. Êvar baş. Yanî bi rastî tiştekî gelekî balkêş di daxuyana Amerîkî de hebû. Yanî berdevkê Wezareta Derve ya Amerîkî dibê yanî metirsiyê me hene ku ev operasyonê ku çêbûne yan jî ku çêbibin ew armanca me dijî DAIŞ zeîf bike. Yanî tê xuyakirin ne meqseda wêne PYD yan jî Qeseda yan jî Baraghê wêne yan jî miletê sivîl e. Tenê ew armanca xwe ya ku şerê DAIŞ dike dixwaze wêne biparêze û metirsiyê xwe ji ve operasyona ku roleke negatîf li ser armancê Amerîka bike. Mesela Amerîka ev e yanî. Baş e. Tirkiye dikare birêz Musa, Tirkiye dikare bê rezemendiya Amerîkayê, bê ku çiraya kesk ji Amerîka werg bigire, gavekî bavêje, fîşekekî bavêje eger rezemendiya Amerîka wernegire. Yanî bi rastî jî ev jî pirseke gelekî giring e. Berî niha berî ku dron yanî balafirê bê pîlot derkevin, Tirkiye weka berî çend roj e bi balafirê bi pîlot dihat êrîşî baragehê PYD û yan cihnî dî jî û yan sivîl dikir. Ew bê erêkirina Amerîka tu cara çê nebûye û roja îro jî heger êrîşê balafirê bi pîlot çê bibin Divê yanî bê erêkirina Amerîka çênabe. Piştî wêne dema ku dron derketin tefahumek tefahumek yanî hate fêhmkirin ji hevdu bi devê Amerîka go yanî bi drona tu çi bikê bike û kî rojê tu here. Ji wilo me didît hema în derbas nedibû ku du cara yan sê cara yan carekê ew dron nedihatin Kes in yan jî trombêl in yan jî barageh in bombebaran nedikir. Lê ev êrîşa ku anha çêbûyî ne bi drona bû, bi wa balafirê azmanî bû, ew bê goman erêkirina Amerîka li ser heye. Li hember çi? Amerîka dema ku erê dike, li hember çi erê dike? Bê goman di siyasetê de, di warê leşkerî de bi hevguhertin muqayadat hene. Yanî tiştek li hember tiştekî divê were tenazulkirin, were erêkirin. Tirkiye dema ku bibûre, Amerîka dema ku rê dide Tirkiyê, li hember çi rê dide Tirkiyê ku operasyona xwe encam bide? Yanî di herêma Rojhilata Navîn de û her wiha heta tu bigihê Okranya û heta bi Yemenê Nexweşî gelekî heye yanî aramî nîne di vê herêmê de û bi taybet ku di Sûriye de ev 11 sal çêbûn ev nexweşî heye. Amerîka hebûna wê di herêmekê de heye bi xwertî û her wiha di herêmne dî de jî herêm hebûna Amerîkî heye lê wek xal bi xal yanî ne bi misêwa li ger hevdu. Pa Amerîka û Rûsya, Amerîka û Tirkiya û ew yanî tenaqudatê di nabêna wa de dihêlin ku siyaset ku rola xwe li ser mesela çekdarî dileyîzênê bi xwertî dihêlê ku carna pêş ve herê û carna paş ve herê yanî wek leystika şitrencê ya bi hevdû re dileyîzin. Amerîka nikarê hemû tiştê Tirkiya red bike, her wiha Tirkiya jî nikarê hemû tiştê Amerîka red bike û her wiha Rûs jî hem li aliyê Amerîka û hem rola Rûsyê birêz Mûsa rola Rûsyê bêguman em zanin ku bi şerê xwe bi Ukrayna re mijûl e. Rola Rûsya di vê operasyonê de çi ye? Helwêsta wê çi ye? Yanî Em bizanibin di nehê Oktober 2019 de Tirkiye derbasî Serêkaniyê bû. Ew navê ku lê kirî Kehniya Aşîtî ye. Piştî wêne bi heftîkekê yanî di 22 Oktoberê de 2019 tîfaqek çêbû di navbêna Amerî navbêna Rûs û û Tirkiye de ew îtîfaq xweşik didê xuyakirin merema wana jê çi ye? Yanî xalek jê girêdaye bi Bi gefên Erdogan ku dibêje ez ê derbas bibim, bi leşkerê be jî ez ê derbas bibim, mexseda wî jî herêma Munbic û Til Rifat e. Ji ber di wê îtîfaqiyê de gotibûn gereka Til Rifat û Munbic heval û çekdar û baragehê Qesedê tê de nemênin. Ev xalek ji wê nabû û ji ber wilo jî yanî anha heker êrîşa xwe ya bejayî li ser erdê bike wê ne di hemû herêmê Rojava roj yanî Bakur û Rojhilatî Sûriya bê. Wê tenê herêma Minbic û Til Rifat bê. Mesele ji wê îtîfaqê tê. Tirkiye dibêje Erdogan îro bû deh Baş e birêz Mûsa di wê xalê de di wê rekeftina ku tu behs dikî xalek heye ku divê Qesedê 32 kîlometran paş ve vekişe. Yanî eger ew ew xal hate bicîkirin tiştek navê xwe Rojavayê Kurdistanê dimîne gelo? Eger giştek kete bin destê Tirkiyê de. Belê ew xal ew xal dibê me got ew me got ew peyman di 22 Oktoberê de çêbû û tenfîza wêna yanî pêkanîna wêna li ser erdê yanî xalek ji wê ji wê peymanê ya. Dibêje di roja 23 de saet dozdehê 12 pê de û di zerfê 150 saetî de yanî heftîkekê de gereka leşkerên Rûsî û yê rejîma Sûrî li ser sînorê Sûrî û Tirkiya bimeşin ji xeyrî herêma ku nav lê kirina kehniya aşîtiyê yanî ji xeyrî ji xeyrî Til Abyad û Serêkaniyê. Yanî gereka ew tişt pêk hatibana bi kûrbûna sih kêlometrî. Lê ema Tirkiye dibêje Rûs nebûne pabendî evê peymana hinê û ji bo wilo jî em ê derbas bikin û Baş e em hinekî behsa pêşerojê bikin birêz Mûsa. Ev axaftin di sala 2019 an de ne. Ev rêkeftinên ku di navbera çi Rûsya û Amerîka bibûre Amerîka û Tirkiye li aliyekê û Rûsya û Tirkiye li aliyekê din derbarê van bajar û herêman. Ev operasyona ku beriya çend rojan dest pê kiriye, Hulusi Akar got ku bi dawî hatiye lê Erdogan jî ragihand tekez kir ku eger heye bi di warê bejayî de jî dest pê bike. Yanî di pêşerojê de, di rojên bê de, di mehên bê de wê çi rû bide? Yanî di baweriya min de yanî îro rûniştina Astana dest pê kir, îro û siba wê hebê. Di bin di bin masê de tiştekî wê bêjne hevdû eynê weke ku li Efrînê çêbû. Li Efrînê jî di 2018 de derbas bûn lê belê di habîna 2017 de Di bin masê de dîsa lev hatin û û Efrîn dana Tirka. Taban Rûs bû, Amerîka bû, Îran bû. Û di habîna 2017 de yanî min jî li ser rûpela xwe ya Facebookê min nivîsand, di habîna 2017 de min got di Astana de di bin tawlê de levhatin çêbû Efrîn bû behra Tirkiya. Di vir de jî yanî Lihevatin li ser niha niha nû di gera nû de ya Asîtanayê lihevatin di bin maseyê de wekû tu behs dikî li ser kîjan bajarî be yanî wekû destpêkê de te gotî li ser Minbic û Til Rifetê be ku ev her du bajar û bajarokên erebî ne yan li ser bajarekê din yê Rojavayê Kurdistanê bi hevguhertin û muqayeda wê çêbibe. Na na tenê li ser Minbic û Til Rifat ye. Mumkin e yanî negihine peymanekê bi hevdû re. Lê Tirkiye wê gelekî hewl bide ku bigihê wê peymanê bi wa dewletê damin yê Mu'temerê Astana re yanî. Mumkin e bedîlekî dî bibînin. Mumkin e bi şêwak dî rêkekê çarekekê jê re bibînin. Lê di baweriya min de yanî Tirkiye dev ji wê herêmê bernadê ji ber Tirkiye anha ketiye di projekekê de dixwaze wê projê gav bi gav bavêjê. Destpêka wê projê jî ew e. Ku herêmekê çêbike we kesê ji li cem xwe ê Sûrî vegerêne wê herêmê. Baş. Dawîn pirsyar birêz Musa, çima QSD û PYD, rêveberiya PYD, berpirsên pkk yên ku rêveberiyê birêve dibin, çima dixwazin heman sînaryoya Efrîn û Girê Spî û Serêkaniyê li bajarên dî jî dubare bikin? Ew bihaneyên ku didin ber destê Tirkiyê roj bi roj bihêztir û xurtir dikin. Yanî li vir operasyon dihate encamdan, li vir jî xwepîşandan dihatin birêvebirin, alên pkk û wêneyên Abdullah Ocalan dihatin bilindkirin. Sedem çi ye ku ev xal yanî PYD û pkk rij di li ser vê yekê ku bi cî bike? Rast e weke ku te gotî wilo çê dibe lê heta ku PYD û QSD yanî wilo neke jî, Tirkiye dev ji wana bernadê ji ber qenaetinî Tirkiye hene ew qenaet ku PYD parçekeke ji pkk yanî mesela ne hebûna PYD li Sûrî tenê hebûna PYD û yanî hevalbendê pkk li gelek ciha hene yanî roja Başûrê Kurdistanê, Rojhilatê Kurdistanê, Bakurê Kurdistanê. Yanî mesela Tirkiye anha girêdaye bi heykeliya partîkekê ve, heykeliya partiya pkk ve. Heta ew partî heye ew êrîş wê hebin. Yanî îro PYD ji Rojavayê Kurdistanê derkeve jî Tirkiye êrîşê xwe li ser Başûrê Kurdistanê nasekinêne yanî. Ev ev tişt gereke em qenaeteke tam de bin yanî. Baş, gelek spas ji bo birêz Musa Musa siyasetmedarê Kurd li ser beşdarbûn û zanyariyên te.